Behsa Efrînê dikim niha, navçeya Meydana ya herêma Efrînê di bin destê grûpa bi navê Feyleq Şam de ye ku yek ji grûpên ser bi opozisyona Sûriyê ve ye. Li wê navçeyê çekdarên Hemzatan hatine û dest danîne ser gundê Şingêlê û dest bi talankirina darên zeytûnan yê gundiyan kirine. Fermandarekî wê grûpê bi navê Ebû Fadî tê naskirin, bi wî navî tê naskirin, dest daniye ser hejmareke mezin ji darzeytûnên welatiyên Kurd. Li aliyekî din li gundê Memala, ew jî gundekî navçeya Raco ye, çekdarên Firqeya Nehan û Erebên Hawêrde berhemên bi sedan darên zeytûnên cotkarên Kurd talan kirine. Li gundê Çeqmaqê mezin jî, Du çeqmaq hene lê nêzikê hev in. Ew jî li navçeya Raco ya Efrînê ye, çekdar û erebên hawêrde berhemê nêzikî sed darên zeytûnan yên cotkarekî Kurd bi temamî talan kirine. Ev gundên navçeya Meydana ya herêma Efrînê li jêr destê grûpa Feyleq Eşşam a opozisyona Sûriyê ne. Lê çekdarên grûpa Hemzat dest danîne ser gundê Şingêlê û dest bi desteserkirina darzeytûnên gundiyan kirine. Çavkaniya Koştora Medyayî ya Rûdawê re axiviye, eşkere kiriye ku tevî cotkar li gund in, fermandarê bi navê Ebû Fadî dest daniye ser sed dar zeytûnên Şerîf Qenber, 120 dar zeytûnên Umer Bekir, 150 dar zeytûnên Mihemed Arif, sed dar zeytûnên Zekeriya Miqdad û 125 dar zeytûnên Hesen Menan. Derbarê desteserkirina dar zeytûnên cotkaran de, Yasanas Şiyar Elî ji Tora Medyayî ya Rûdawê re got, Grûpên çekdar tu rêzê li yasayê nagirin. Di warê qanûnî de em dizanin mafê milkiyetê mafekî rewa ye, mafekî xwezayî ye, parastî ye. Lê mixabin em dizanin ev mirov, ev grûpên çekdar, grûpên terorîst cerkî talankirina Efrînê 366 gundê me Binpêkirina mafê mirova her roj tê tê de kar dibe. Mînak ser vê binpêkirina pirin em dizanin em ê yanê gundê Kaxirê berî vê mehkê du meha awak mezin xeramet mezin ferq dikirin jinê di me derketin lê mişkilak mezin lê çêkirin. Di warî qanûnî de ev tişta tiştekî dijî însaniyetê ye, dijî mirovatiyê ye. Lê mixabin bi hezarat teqrîr di munazemetê de dewlî hene ji munazemetê Amnesty International vê taliyê vê dibê gitiştî bi zorê ye li Efrînê. Lê mixabin ne Tirk û ne vê çekdarna ber çavê xwe vê tiştna ew nakin. Li heman navçeya Meydana li gundê Gewende jî her du fermandarên bi navê Ebû Fadî û Ebû Elî dest danîne ser nêzî 3000 darzeytûnên cotkaran. Ji gundê Mamala jî ser bi nahiyeya Raco, çavkaniyeke taybet ji tora medyayî ya Rûdawê re eşkere kir ku çekdarên Firqeya Nehem û Erebên Hawirde berhemên bi sedan darzeytûnên cotkarên gund talan kirine. Heman çavkaniyê da zanîn ku li gundê Çeqmaqê Mezin jî çekdar û hawirdeyan Berhemên nêzî sed darzeytûnên cotkarê Kurd Mistefa Mihemed Şêxo bi temamî talan kirine. Hisên Omer, Rûdaw. Îsraîlê deriyê sînorî yê Cosiyê di navbera Sûriyê û Lubnanê de ye bombebaran kir, di encamê de ew derî hate girtin, ji kar ket. Koçberên ku ji ber bombebarana Îsraîlê ji Lubnanê berê xwe didin Sûriyê neçar dibin bi piyan derbasî nava axa Sûriyê bibin. Îsraîl dibêje ew deriyên sînorî yên di navbera her du welatan de bombebaran dike ji ber ku Hizbullaha Lubnanê bi riya wan deriyan Çekan ji Sûriyê derbasî Lubnanê dike. Di navbera Sûriyê û Lubnanê de şeş deriyên sînorî yên fermî, resmî, hene û bêhtirî 17 deriyên qoçax hene. Berpirsên emnî yên Lubnanê tekez dikin ku bêhtirî 500,000 kes ji ber bombebarana Îsraîlê ji Lubnanê koçberî Sûriyê bûne. Rojên bê de em dê dest bi nirxandina zereran bikin. Berpirsên ewlekariyê yên Libnanê tekez dikin ku zêdeyî 500,000 kes ji ber bombebarana Îsraîlê ji Libnanê reviyane Sûriyê. Di demekê de li gor amarên fermî yên Sûriyê heta niha zêdeyî 400,000 koçberên Sûrî û 100,000 welatiyên Libnanî ji ber şer ji wî welatî derbazî Sûriyê bûne.